Navê me Ehmed e. Ehmedê Ebdurehman Baravî. Ev dikana min sala 80 de vek 850 welle. 850 me vekiriye. Lano xwenda min tune bû me ev kar kir. Xwenda min tune bû me ev kara kir. Dayamê nizamê de lazim xwendin hebûna. Lê xwendin tune bû. Mecbûr bû me ev kara kir. Te zanê. Di sala 850 de jî. Mehella me a Hesina yê şixulê ziraetê yî. Şixulê ziraetê yî. Ji mecbûrî neşkêfa. Me ev kar nedikir. Dayamê nizamê de sanêk ne xwendevan bûna qebûl nedikir dikanê. Illa lazim xwendevan bûna. Me mecbûr bû em vî kara me kir. Û Xwedê dikare bêje ji qet'eyê ji ê yanî radê hene ji sala 50 û berjor in. Sala 50 jî tê hene. Û lê pê min hatin her ku çûyî hesin çêbûyî. Saxlebî aletê zîraî ne. Ne yanî şixulê pîkaba û seyara na. Ê aletê filahetê û traktora tiştê werî. Ê traktora yî. Aletê derasayî û traktora yî. Hew. Ev aletê zîraî ev in. Ma ji bi sê yî. Ê xwedê zarok nakir. Zarok xwendinê dikir. Zarok ji xwe re herî ku dekê dijû xwendinê dikir. Ê me hew ez ebrê xwe xelas bûm hew xelas tê pê tiştin. Di ewilya wê jî em ji eyamê Fransa em Dirbêsiyê ne. Dirbêsiyê berê tiştê gotin ferman biled bû. Piştî wê re ne ji wir neqirî hat vê dira. Lenû eyamê wê Keptên Qasim li vir bû qişla nisê a Fransa li vir bû. Li cem mîra bû. Te zanin. Li cem mîra bû û rabû îca biled ji wê dira neqirî vir. Eglebiyayê birê mesîhî hatin vir. Piştî wê rîja tev hebû. Neviyê Dirbêsiyê pir mesîhî bû. Ew ya ava kirin, qişla Fransa li vir çêbû wan wê diraha cem sûka mirîşka bû. Qişla heta niha jî belkî asarê wê hene. Te zane. Û mîra ava kirin û pişt wê rîja alem vehewiya. Bes eglebî birê mesîhî hat. 31 û belişî. Bes ew eslê wê qirman bû. Ji qirmanê neqilî bir. Ê bes êk berê hatin Fransa hat bir. Qişle ava kir. Mîra ava kir. Tu zanî. Û mesîhî hatin û piştî mesîhî ya misilman.